Ji weşana Bûyer FM. Bernameya Wêjename bi Qadir Egîd re dest pê dibe. Belê guhdarên hêja, bînerên ezîz, şopînerên Radya Bûyer FM, dem baş. Carek min bora min Qadir Egîd, di xelekek nû de ji xelekên bernameya Wêjename ji bajarê Qamişlo hûn bi xêr hatine. Ji xwe bernameya me Wêjename li gor navê xwe bernameyek wêjeyî heftane ye. Derbarê çîrok, helbest, her wêjeyên nivîsên wêjeyî têkildar e. Her hefteyê mêvanek li vir amade dibe, behsa jiyana wî, berhemên wî, nivîsên wî, her wiha astengiyê ku têr dibîne em behs dikin. Her wiha em wê sohbeta xweş ber jî parve dikin. Belê guhdarên hêja, hûn dikarin her roja şemiyê demjimêr şeşê êvarê bi dema Qamişlo li me guhdar bikin, her wiha li me jî temaşe bikin û ji me re binivîsînin û çalak bin me re di riya rûpela me yê Facebookê Bûyerpress slash Erebî yan riya nimre WhatsApp 0 938 280 814 her wiha nimre erdê 429 101 ez ê dubare bikim. Rûpela Facebook Bûyerpress slash Erebî, nemra WhatsApp 0938 280 814, her wiha nemra erdê 429 101. Belê guhdarên hêja wek her car ta ku em hûn mêvanê xwe nas bikin, em bi hev re li vera pira ku hevalê me li kontrolê amade kirine temaşe bikin û guhdar jî bikin. Di sala 1963 an de li gundê Necarê ku girêdayiye bajarê Amûdê, nivîskar, helbestvan û lêkolîner Arşek Baravî jî dayik bûye. Xwendina xwe ya seretayî, amadeyî û navîn li dibistanê bajarê Amûdê qedandiye. Piştî qonaxa bekalorya berê xwe dide Şama paytext û beşê mafnasiyê tomar dike. Lê di heman salê de û bi sedemên fêrkirina zimanê kurdî li Şamê ew ji zanîngehê tê dûrxistin. Piştre li Zanîngeha Beyrût a Erebî tomar dike û ji ber rewşa aborî wê jî di sala yekem de radiwestîne. Ji ber ku ew wehîdê bavê xwe bû, di temenek pir piçûk de zewicî û ta ku debara jiyana malbata xwe bike, ew bêçar ma ku gelek karan bike, mîna hesinkarî, xeratî, danîna bilatan û lêkirinê jî. Di ber vê jiyana zor û zehmet re dest bi fêrbûna zimanê kurdî kir. Û gihişte asta ku ew xulên ziman bide. û yekem xul di sala 1986 an de li bajarê Amûdê da. Di sala 2006 an de Komîta Celadet Bedirxan bi alîkariya hin hevalan ava kir û piştî şoreşê û vekirina Navenda Reşîdê Kurd a zimanê Kurdî, Ewî cih tê de girt û bû mamoste. Ew dibêje hejmara xwendekarên zimanê kurdî yên ku ewî hîn kirine di ser 5000 xwendekar re ye. Helbestvan Arşek Baravî di karê peykersaziyê de jî şareza ye û bi dehan qalibên peykeran amade kirine û di rêya wî re hatine belavkirin. Weke ku ew mirîd û hezkerê tîpa kurdî ya resen e, her wiha jiyana xwe hîn bi wê reseniya han di nav siruştê de berdewam dike. Pirtûkên wî yên çapkirî ev in, Zar û Ziman 2005, Ji rista hokirina zimanê kurdî pola yekê û yê destnivîs jî ev in, Ji rista hokirina zimanê kurdî pola di do, sisê, çar, pênc, şeş, sê dîwanên helbestê. Sê tabloyên helbestî, Ferhenga Çeleng sê berg, Jiyan romana Sîwî, Zarê Zêrîn du berg ku hezar rûpel in. Gotar û bîrtengên min, lêkolînek olî di navbera Yezdan û Zeradeşt de. Xelatên ku wergirtine jî ev in. Sipasname ji hêla Navenda Reşîdê Kurd, Sipasname ji hêla Partiya Demokratî Kurdî li Sûriya El Partî, Rêzname ji hêla Partiya Demokratî Kurdistan Sûriya, Rêzname ji hêla Partiya Yekîtî a Demokrata Kurd li Sûriya Yekîtî. Niha nivîskar û helbestvan Arşek Baravî hevserokê Encûmena Bilind ya Ragihandinê li Kantona Cizîrê ye û li bajarê Amûdê dijî. Belê, ew stûneke ji stûnên zimanê kurdî li Rojavayê Kurdistanê. Tîpa kurdî bi şîrê dayikê re vexwariye. Zimanê xwe bi awayekî xweber fêr bûye. Dûvre di dijwartirîn û zehmettirîn rewş de kesê derdora xwe fêr kirine. Ta hejmara wan kesê ku ew fêr kirine gihişte 5000 xwendekar. Pirtûka wî, Zarê Zêrîn, di ser hezar rûpelê de ye. Her wiha bi dehan pirtûkê wilo hene derbarê helbest, roman û lêkolîna lê mixabin ta niha ew destnivîs in. Bi dehan lêkolînê wî derbarê zimanê kurdî de hene, di gelek malper û rojnameyê kurdî û erebî de. hatine belavkirin. Îro bi me re yê nivîskar, lêkolîner û helbestvan Mamoste Arşek Baravî ji bajarê Amûdê tu bi xêr hatî. Xêrindar bin spas dikim. Gelekî bi xêr. Rastî we hinekî zêde pesnê min da spasiya we dikim. Ez bi qême kêm jî gotiye. Sağ ol, spas. Gelek te heye te navek bi rastî di warê zimanê kurdî de. Taybet ev qonaxên dawî gelek westiya tê de. Spas dikim ev erkekî me ye û me ev soz dabû ji kevn di dema ku min xwe min hînî zimanê kurdî bi zor û zehmetiyê kir. Min soz da ku ez xwedî li vê zimanî derkevim û min ev erk da ser milê xwe û min tê de berdewam kir. Û li gor soza xwe jî ma. Hinek xwestekên min pêk hatin ew hesretê dilê bav û kala di min bi çav xwe dîtin. Ez gelekî şadimane ku ev demaya ez têr derbas bûm. Înşallah ê mayî jî pêk werin. Spas dikim. Destpêkê birêz Arşek Baravî navkî balkêş Arşek Baravî gelo ev navê te yê rastîn yan jî navê te yê nivîsandinê wek her nivîskarekî? Navê min Ehmed e. Ehmed. Belê. Lê ez ji heşteyî di gava ku min dest bi zimanê kurdî û helbesta kurdî kir, ez ji xwe re wek navdarên me yê kurda tu dî em ciwan bûn. Belê. Kelecan. Kuna mero germ e. Coşa me û kelecana me ez dajotim ku ez jî ji xwe re li navekî bigerim. Tiştina hebûn bala min kişandin navin di nav van pêkhateyên dîtir ê ku di Rojava de. Belê. Wek kesên Ermen û Siryan min dî navê Zuhrab, Arşek, Artîn, Zobînar û Hembersom û gelek navên wilo bala min dikişandin ku ev awaza wan, newaya wan bi ser kurdî bidire. Rebû min xwe berda vî warî û milê kola û milê pirsî kesekî ji wan wateyê wan nizanîbûn. Piştî ku min lêkolîna dîrokê kir min nas kir ku Ev berî timî mîrek û began, paşe û axayên kurdan û ê miletên herêmê navên biyan li xwe dikirin ta ku di nav civaka xwe de bê naskirin û navdar bibin pê yanî. Min nerî ku di dîroka kevnar de navê Arşek heye, di nav kurdan de jî di nav farisa de jî yanî gelek nava de. Arşek tê gotin peyveke hevdûdanî ye, hevbend e. Bi wateya şeka agir şek derbe ye û ar jî agir e. Derba agir yanî ew rivîna agirî ku tûj derdikeve bi jor de navê wê arşek e. Û baravî hêl û êla wî? Navê hoza me ye. Hoza me ye gelek êl di hundirê wê de ne. Hozeke kurdî ye kevnar e. Ber û berê çemê Diclê ji Dêrka Çiyayê Mazî heta Cizîra Botan. Belê. Xweş bû. Belê heger em bên birêz Arşek Baravî em di warê wêjeyî de. Em wî têxin erebî xanakê de ew xwe kîjan alî dibînin gelo xwe dibînin nivîs helbestvan, lêkolîner yan jî zimanzan. Bêtir xwe ku dibîne? Bi rastî giş bi hevdu girêdayî ye. Lê illa mirov xwe dêkê bêtir dibîn ji adin. Wêje bi hevdu girêdayî ye. Lê ez tim dibêjim kesê ku zimanê xwe nizanibe tiştekî ji jiyana kesî din jî Tê nagihêje. Loma ez weke ziman karê min î pêşî êk bala min kişandî tevge hewldanên helbestî bûn lê min xwe amade kir ji salên heştêyî de ku ez di rêzimana kurdî de kar bikim û min lêkolîn di warê hûrbînên rêzimanî de kirin û ez xwe weke zimannas, zimanzanekî di vê şopê de dibînim. Lê Nayê dûrxistin ji mere ku kêfira Tahayî westê mero mero de ji ku mere di warê helbestê de, di warê wêjeyê çîrokê de, di warê romanê de jî hinek xebatên min hene li ser wê jî rawestiya min lê bala yanî gava pêşîn ku bala min dikişîne ziman. Lê tu baş helbestê jî mijûl dibe. Belê ez di helbestê de. Şeş dîwanê te. Sê dîwan û sê tabloyên helbestî ne. Şeş dîwan. Ew tablo Çawa ne paragrafên helbestî ne, ew paragraf herdu berdewam dikin, piştî ku bi dawî dibe dibe tablowek. Ew paragrafên helbestî tablowek jê dertê, ew tablo yekî nîgarvan yan yekî wênesaz dikare bike wêneyek jî yanî. Min li gor rewşê ev hersî tablo bi taybet di Şoreşa Rojava de min nivîsî. Li berî wê sê dîwanê min hebûn. Û ê din piştî Şoreşa Rojava. Ev sê tablo min di Şoreşa Rojava nivîsî. Dîroka wê dikar bêjî di ser Şoreşa Rojava nivîsandî tiştên çêbûn tiştên. Belê belê bêguman yanî min kul û derd kêferat û jiyan têkoşîn berxwedan a hemû beşên Rojava û Bakurê Sûriyê hem jî girêdayî di vê vê delîveya asteng de girêdayî beşên dîtir Hin alozî û astengiyên ji gelê Kurd re derdiketin, me piştgiriya wan kiriye bi helbestê û him jî navtêdan, hem jî agahdarî, hem jî halanên helbestî me weke paragrafa dane. Mînak, yanî ji serê kaniyê bigir ew qutê ku me. Berxwedanî li dijî hêzên tundraw ê tariyê DAIŞ wan kirin. Heta ku bigihêje yanî di destpêkê de li ser rejîmê jî min nivîsîne. Rejîma zordestî ku di dîrokê de astengî ji me derxistine û min ew rejîmên me her çar rejîmên dijmina min bi hev girêdane. Ta ez giham asta Serêkaniyê ew şerê Serêkaniyê 2013 piştî wê jî Pirsgirêkên yanî astengiyên ku li Efrînê derketin û berxwedaniya mezinê ku li Efrînê û fedakariya ku hat danin şerê ku çêbû û heta niha ew şer berdewam e û ez dageriyam beşê din ê welêt jî heta min li ser Şingal jî nivîsiye, min li ser Mahabad jî nivîsiye. Ew xwepêşandanên ku berî demekê li Rojhilat jî derketin min nivîsiye. Talankirin û sorbûna kevirên tehtên Agirî û Dêrsimê ku komkujiyên Kurda têr derbas bûne, di vê derfetê de ew jî dihatin bîra min min ser nivîsiye. Min giş bi hev dûv girêdaye. Ev tablo bi dayî bûn yan hîn berdewam di wan de? Na, sê Hîn şoreş berdewam û hîn bûyer berdewam in. Sê tablo ne, sê tablo bi dawî bûne û tabloya çara min qala wê nekir, min çêl wê nekir ji ber ku ew min nih dest pê kir. Yanî berdewam e. Demek tablo berdewam e. Heta ku çarenûsê gelê Kurd tayî nebe wê ev tabloyên min berdewam be. Min sozek dayî gelê xwe çiku ez ji prensîbekî dest pê dikim ez dibêjim rewşenbîr hene û rewşenpîr hene û rewşenkwîr hene û rewşenmîr hene. Her yek taybetmendiyê wan hene. Rewşenbîr, rewşenpîr û rewşenkwîr û rewşenmîr. Ew kesê rewşenbîr girêdayî partîtiyê ne û bîr û baweriyên partîtiyên teng didin. Ez serbixwe me. Ez ji mafê min ez bibêjim û kî xwe dixeyidîne naxeyidîne jî bêguman. Rewşenkwîr jî ew kesên ku di vê şoreşa Rojava de bi dîwarê rewşenbîriyê ve raperikîne lê ew ne rewşenbîr in. Yanî wek beravêtina şoreşê ne bi rastî yanî. Ne bi serê xwe ne, berê ne bi serê xwe ne. Rewşenbîr ew di nav civaka cîhanî de jî kesên ku dikarin bibin nihat, demîr, wijdanê civaka xwe û pênûsa xwe di xizmeta civakê xin ji alî sazkirinê û sazûmeniyê de jî hem jî civakên bindest bin yan di astengiya de bin di demên şoreşa de û serhildana de karibin wan hinekî kêfirat û haya hestê wan bişopînin û bilivînin bibin pêş serkêşker serwerên wan in. Lê rewşenmîr ew kesê ku kare serkêşiya civaka xwe bi pênûsa xwe bike û rabe bimeş û mixabîn ew di nav me de gelekî kêm in yanî. Çimdî em pirsa han kiribe ya. Di nav me de gelekî kêm in. Yanî bêtirîn nivîskar û rewşenbîrê me îro ro tu wan kîjan alî dibînî ji wan her çar beşan? Yanî beşê diduwa. Zelalî. Beşê diduwa kêm in, beşê yekî pir in. Ê rewşenpîr û rewşenkwîr jî pir in. Rewşenbîr kêm in. Bi rastî yanî ez çiqas festîval û aheng û konferans li her çar perçeyê Kurdistanê negir li ser rojava tenê bêjim ez amade bûme ji ber ku ez nûnerê zimanê Kurdî bûm di van heft salê şoreşê de ez konferansê her çar perçeyan geriyame. Min rewşenbîr kêm dîtine ew yanî kêmî nêvî. Kêmî 50 sedî yanî lê rewşenmîr Kêm peyda ne. Wek degmen in. Yanî nadir in. Kêm peyda ne. Ewana bi tiriyên desta tên hejmartin li perçeyên Mixabin. Mixabin. Aşik Varavî wehîdê dê bava xwe bû. Bavê xwe bû. Ez tenha me yekî. Tenha tenha. Ne xweh ne bira. Ne xweh ne bira. Û em bêjin nebêjin delalî rabûye. Belê bêguman. Bêguman. Hinekî bandor li me heytan û haj. Me delalî bikin. Dago diya yo rehma Xwedê lê be ew li pişta xwe dikir û li bir dibistanê. Belê. Ji gund heya dibistanê. Û bavê min jî ez li kerê dikirim heşa. Di rojê zivistanê de. Ez dibirim di rojê zivistanê ez dibirim dibistanê ji ber ez çûçik bûm ez reşikî hûrî bûm jî. Yani çi ew ew hezkirina gihişt xwe bi ziman girê de tiştin din pêşiya te hebûn tu karî û te tiştin din kiribana te bazirganî kiribe te karkê din kiribe te xwe xist vê astengiyan han de em bêjin û kes ji te nerazî di warê ziman dibêjim tiştina tu dibêjî carna tu dinivîsî yan tu nerînan dibêjî ne li gor dilê gelekan ne wilo ye. Çi hişt xwe bi ziman girê de? Ew çi hezkirin e? Bi rastî ez hîn naşî bûm. Di pola 11 de min ez di dibistanên ê rejîmê ê fermî bi zimanê erebî de jî hinekî asta min baş bû. Yanî ez nabêm ez yekemî bûm lê ez ji wan kesên pêşî bûm yanî. Û di zimanê erebî ez xurt bûm helbest bi ku erebî dinivîsî. Xwendekarê hevalê min gava min ji wan dixwend li pêş mamoste ji min re li çepik lê didan hesirê min dihat. Ew hestekî netewî bi min re peyda dibû yanî wek ew ez di tolaziya netewî de bûm. Tolaziya netewî de bûm bi rastî jî yanî. Rabû çiro bûm ji min digot çir digirî min newêrî bû bigota yanî. Digot hêsirê kenin min digot kêfêne min digot na wela ê qehrêne. He çima ku min bi zimanê xwe nikarîbû lê mamosteyekî min tev ku ji Laziqiyê bû ereb bû jî piştî ku min derdê xwe jê re got ji min got bi tîpê erebî binivîs heta tu hînî yê kurdî bibî û bi rastî min bavî kir û vê dawiyê min dît min nizanîbû yanî em zaro bûn cahil bûn min dît ku vay tew zimanê soranî giş bi tîpê erebî nivîsin beşê me yê soranî. Lê bala min kişand û min li vî zimanî ji ber ku wê çexsê partiyê me hebûn çep û rast û nêtar yemîn û yesar û hiyad hebûn. Min ji kê wan dixwest jî yanî ez wan gunehkar dikim. Min ji kê ji wan dixwest jî ya ez ê bibim hevalê wan tevlî wan bibim ya ez hîn nedikirim tenê wan tîp zanîbû. Ew jî ez hîn nedikirim. Lê ji ber ku min bi zimanê îngilîzî zanîbû min bi pars û polîsê min xwe bi xwe xwe hîn kir beramberiya tîpên kurdî bi tîpên latînî ê îngilîzî ve latînî îngilîzî wek X, X, Y û ev tişt miştê hûn ew min xwe hîn kir û te dî gava mere di gava pêşî di tiştekî davêjê û mere Pêdar bi û mancî yanî israr bike jê re merê berdewam bike û ez giya me yanî mere lê dikole mere digihê mere bi ser re vedibin rê û rêbaz çêdibin mixabin yanî ez dixwazim bi kurtayî bibêjim hinekî ji dema we bixwim yanî min gelek navdarên kurd di partî nav yanî ê di warê ziman de di nav beşê Kurdistanê de û ê partiya girêdayî min dîtin yanî wek Sembol bûn. Di çav me de piling û şêr bûn. Min dixwest ez xwe bigihînim wan û min gelekî zor û zehmetî dît û min neda do rewşa aborî. Min soz da ku ez ê xwedî ji li vî zimanî derkevim ev zimanê bêxwedî. Lê nek yanî ez tenê xwedî min lê min li ba xwe derdora xwe dît bêxwedî. Min da dû Piştî ku min hinekî xwe amade kir û min xwe gihand van kesa min bi bolo min xwe di wan dida. Min pirs ji wan dikirin. Min digot kanî min nerî wey pêzanînên min malûmat nîn me xurtir jê wan ez bêtir min xwe westiya min. Min ji wan re digot mixabîn min hûn didîtin şêr û piling. Piştî ez giham û min dest avêt we min dî derketin kaxez. Mixabin. Mixabin. Rêzdariya min ji wan re ne bi tevayî bes bi piranî wilo. Guman dikim telîfonek me re ye. Elo êvar baş. Êvar baş. Serçava. Çayê mamoste. Gelkî bi xêr. Ez Ayda me. Serçava mamoste Ayda. Hevala me zanîngehê. Serçava. Serçava gelkî bi xêr. Timî mêvanê te taybetiya wan heye li cem re. Spas. Dilê me re denim. Spas. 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 Ez dixwazim mamoste Arşak re biaxivim. Fermo. Guhdar bike. Êvar baş mamoste. Êvar baş serçava bi xêr hatine. Spas. Tu çawa yî? Spas dikim. Wele me bêriya we kirî demek me bi hev re derbas kir. Nema tu nema êdî tê zanîngehê jî tu. Xwedê mafê we yê lê dem dem ez soz didim ez carkê bêm cem wan jî. Tamam mamoste. Spas. Mamoste ez ez pirsekê ji te bikim. Fermo. Te zarok di helbestê xwe de bêpar kirî an na te wan ji bîr kirî te wan dûr hiştiye. Di helbestê de de yanî kanî zarok çi kesê wêjevan be di nerîna min de heger para zaroka di wêjeya xwe de nebîne kêmanî cem wî heye dibekê. Yanî di nerîna min de vê yanî. Belê. Yanî Ehmedê Xanê Nûbihara Biçûka Mihemed Elî Bedirxan çî kir yanî heta gelek wêjevan Li cem me ille helbestek, helbestî hene, çîrokî hene, çîrokê kevn hene. Derbarê zaroka, belê xebera te rast. Derbarê zaroka tenê. Pirsa te ew hevala Ayda, pirsa te ew e ku zarok di helbestê birêz Aşik Varavî de li ku ne? Belê. Ez vê dixwazim. Ev pirs tenê heye. Ev vê heye. Spas. Spas, spas bo têkiliya te jî. Bîn xweşiyê de. Ez bersiva Bersiva bala me bidim. Belê. Bêguman min hemû beşê jiyanê şopandine di helbestê xwe de û bi taybet jin û zarok min parek mezin, beşekî mezin ji helbestê dayî wan, hem helbestên bi zimanê zaroka min nivîsîne û hem helbestên zaroka. Helbest ji bo mendal û zarokan min nivîsîne û him jî bi zimanê wan. Dema ku ez dibêjim ez im kurekî şivan şivanê berx û mîhan pez di derdixînim çêrê li ba min ger û seyran dirho dirho qeriko şûx û şeng û xweşik û ev helbestek ji zarokan nivîsîye. Lê ez yekê jî dibêjim gava ez bi zimanê zaroktî diaxivim weke zarokekî kurd ez dibêjim ez biçûk bûm bê şivan bûm. Bê gel û kes ber dîwar bûm ji bo wilo ez nizam bûm. Ev helbest dirêj weke min malikên jê gotin ji bo bersiva hevala me. Te ji ber kir wilo bê bîra te em xwaz hinkî bê. He me me bi rastî rêk û pêk. Bi rastî min mafê Gilgor min karîbû ê zarok jî min dayî û ê jinê bi para wê ji di beşê jiyanê de û bi par a van her du parana me û bêpar nekirine. Min têra wan dayî wan li gelek bi dehan helbestên bi zimanê zaroka min nivîsîne û bi dehan jî helbest li ser zaroka min nivîsîne li ser çarenûsê wan û jiyana wan di derfeta ke yanî ev derfet û delîve û qonaxên demê de. Te tiştekî min an kewlo amade Belê yek ava ke ana min got mesela Awa kirek û pêk em xweşik me lê bidar bikin. Min qonaxên wê qonaxên bi zaroktî û ciwanî û kalitiyê pîrtiyê bi hevdû ve min girê dayê ez ê vêna ji we re pêş bêjim. Ez biçûk bûm bê şivan bûm bê gel û kes ber dîwar bûm. Ji bo wilo ez nezan bûm. Dema bûm xort bi wêranî, bûm gunehkar bargiranî. Ji bo wilo min bîr nanî, vabûm kalê diranketî. Dikizkizim ka zanitî, ji bo wê ez mam kêmketî. De şîreta min li we be, arşek dibê divê hebe, ji bo wek min bi we nebe. Spas. Dest xweş. Hem jî me helbest helbest li ser tîpê kurdî ji bo zarokên dibistanê nivîsîne. A aram e, kovan e, be barekî giran e, cecerg e hem yanî bi vî rengî me Bi awayê bara biçûkan. Her tîpeke kurdî me heya tîpa dawî min jê re giştik kiriye helbest ji bo zarok bistirên ehe li ser zimanê xwe jî. Ev jî min xwest ez bînim ziman. Bersiva mamosta Ayda te da spas ji bo têkiliyê wê jî. Her kesê ku dixwaze bi me re têkiliyan bike dikare li ser rûpela Facebookê Bûyer Press li eş'arê bi me re binivîsîne. Her wiha nimra WhatsApp 0938 280 814 û nimra erdê 42901. Hindek name ji me re ser rûpela Facebook hatine. Şêxmûs Osê dibêje Êvar baş mamosta Qadir û mamosta Arşek. Dest xweş bavê Ronak ji Nimsa. Aryan Arofox her bijî kak Qadir Egîd spas. Amed Hesekê Allah yetewil bi emrek bavê Fatma. Spas. Cîhan Xelîl silav û rêz ji bo we û karmendê û guhdarê we û temaşevanê bûyer. Şêrîn selam êvar baş ev guman dikim xwendekara me zanîngehê ye. Xelîl Xelef silav û rêz bo we. Raman Raman êvar baş û Cîhan Xelîl bi êvar baş. Êvar baş bo giş şari spas ji bo we têkiliyên we. Ser çava tev. Sax be. Birêz Aşek gelek Em bêjin tawanbarî ji hêla kesên rexnevan de yan jî ji kesên em bêjin heqkilo xefkar ber zimanê kurdî ve didin dibêjin ma zimanê kurdî têgehê wê ne pir in têra zimanê zanyarî nake têra zimanê wêjeyî nake têra gelek hestan nake û di hevpeyvînek te de min xwendî cîkî de te gotî Ji hinkî ez birem vê yeka han de. Te heya ke ser wê her sosta xwe yê tu wan rê ser vê yekê nû zimanê kurdî têra her tiştî nake. Dibe ku tênegihiştin hebe. Min negotiye ez hinekî bi we re. Min gotiye ez karim hinekî kela we hênik bikim. Bibûrîn evaya di berê de dema ku me destpêkê de da dû ziman ev nivîskarên me yê kurdî ku bi erebî dinivîsîn Min digot bi zimanê kurdî çirû nanivîsin. Ji min digotin ya ew mufredat û mustelahatê têra ehasîs û meşairê me nakin. Eyn bi vî rengî. Lê ana eynê ew kesana piştî ku min li ziman kola û ferhenga ziman de û di warê rêzimanî de ez hin gotara hin Romana hin helbestan ez dinivîsim gelek ji wan bi mir diaxivin ez nikarim yanî hin zarave peyv hene di zimanê kurdî de têra wê di zimanê dîtir de tune ne. Ewan nih nas kir ku zimanê kurdî dewlemend e lê xwediyê wê tune ne. Min got ez dikarim hinekî di vir de kela we hênik bikim yanî ez dikarim di vir de hinekî ji wer bibêjim gilêkolîn ji zimar divê Ji ber zimanê me zimanekî devokî nehatî xwendin û karê sazûmanî jê re nebûye, ji bo wilo mafdar in, ji ez bi wan re me mafdar in ku ku wilo bêjin ji ber nizanin. Tê akademî û zanîngehê me tune bûne. Lê ana derfet hatiye û ez bawer im ku ferhenga Spanî a herî dewlemend û mezin e di nav cîhanê de ku zimanê Kurdî bi rengekî sazûmanî ji her çarparçeyê Kurdistanê bi van şêwezarê xwe dewlemend lêkolîn lê çêbibe, tê binere ku ferhengeke gerî gelekî zexm û girs ji zimanê Kurdî re derkeve, têra hemû hay û hestan heye. Erê. Dîsa li ser ziman bimîn tu di salên berî heşteyê de tu fêrî zimanê Kurdî bû bi awakî xweber û bi zî em bêjin. Di heşteyê de. Heşteyê de dûv re hinkî derfet çêbû te li mala da te xul vekirin te dan. Dûr piştî şoreşê ji xwe dîsa ke derfet vebû û sazî çêbûn, navend çêbûn û ta peymangeh çêbûn û zanîngeh çêbûn. Tevû jî heyan kam ner hinek kes hene şerê wî zimanê han dikin. Dijî wî disekinin, zarokê xwe naşin dibistanê kurdî. Dibêjin ma çi pêşeroja vî zimanê hanê, çi pêşeroja van bawernameyê hanê yê. Yani li gor van kesê han, li gor van çi têk çê dibe niha pêşketina ziman de tê pêşeroja zimanê gundî ça kurdî çawa dixwîne? Bêguman ez wan kesên wilo ez bêhêvî dibînim û kesên bêhêvî li cem min mirîne. Di bîr û baweriyê min de mirîne kesê bêhêvî. Kesê bi hêvî be gavên lawaz xurt dike. Belê. Ne gavên lawaz gavê xurt lawaz dike. Ne gavê xurt lawaz dike û gavê lawazî dimirîne. Ev ew jî yek ji van gavên wan bi taybet tevgera me yî siyasî di rojava de ez dibêjim çawa dikir li hember warê gavên ê ziman radibû ji kevn dijberî şoreşê dijî nedixwest ku bike projeyê ku vê gavê xurt bike tim ber bi lawaziyê dire hêviyê tê nabîn ji ber ew gazin ji wan nabe ketine bin çandek dîtir di miletê me her çar perça di çanda hezarên sala ku ji mileta me jî wan pê hatine şuştin ew jî an henkê ereb jî wilo dibêjin yanî yanî li ser me kurda dibên êlê êlê kurdî ne wan yanî ez hemkî derketim ji dervî mijarê mebest jê çi ye mebest Çi civaka heye? Kesin. Kesin ji vê jiyanê ne, mirov in, xwedî maf in, zimanekî wan heye. Ew ziman felsefa kevnar e. Çiqasî dîroka wê civakê kevn be, ew ziman di hundirê felsefa wê de ye û ji felsefa wê ye û di hundirê wê felsefê de rêzimanî heye. Kesê ku bixwaze vê rêzimanê bikole, wê xwe berde hundirê wê felsefê li gulîstana wî zimanî li pel û gul û kulîlk û ebrêyan wan bikole wê bi ser ve be. Lê kesê nezan yan jî xwedî berjewendî dibêjin ti çi yanî pêşeroj jêr tune yê, ti siberoja wê tune yê, ayindeyekî mirî ye. Lê çima zimanê kurdî li gor ez zanim di durêzkirina navnetewî a cîhanî ji zimanê kevnarî zindî de di tertîba 31ê de ye yanî ji gelek zimanê van ji van zimanên wa miletê dîtirî ki ana li ser xwe û xwedî hêz û desthilatdarî ne zimanê me ji wan bêtirê de durêzkirinê de yanî tertîbê. Gelek dibêjin helbestê Arşek Baravî nivîsê Arşek Baravî ber bi zehmetkirina ziman ve diran. Yanî peyvên wî bêjeyên ku kar tîne bêtir ferhengî ne, bêtir kesên pispor divê bixwîn pajê fêhm bikin. Ev yek rast e? Rast e. Ne helbestê min tev, tev hene gelêrî jî û hene ê petî yanî bi zimanê petî ê standart. Ewana çawa ne ji ber ku ez wekî lêkolînerekî zimanê kurdî di warê rêzimanê de hem jî ferhenga kurdî nûjen ku ez jê re amade yanî ez amade dikim ez kar dikim heft heşt sal. Ferhenga çeleng. Pêdivê ye ku ez ji bijêreyan re binivîsim. Û civaka me ji ber pêdawîstiyê wê bi hînkirina ziman heye ku ez bibim pirsgirêkek ji wan re bala wan bikişîne gava ku ji min fêm nekin hayhezî xîret bi wan re çêbibe li zimanê xwe bikolin û lê bigerin bê wan wateyên wan peyvên ku ez dibêjim çi ne bera lê bikolin. Navê destpêk yani divê hepkî merov hinkî li gor asta wan merov pêr Bêguman her tişt di warê jiyanê de li gor wan e. Ez ê ne li gor wan bim. Ji ber ez ji bijêreyan re dinivîsim piştî 50 sal din wê xelk zanibin ku Arşek Baravî yanî ez dibêm ji 50 salî wir di wê zanibin ku Arşek Baravî kas karek ji ayînder dikir ji pêşeroja ziman ji siberoja zimanî der dûdirêj re dikir wê bêjin ew rast bû wek peyva spas berî 15 sala mînak ez bêjim gava ki ketina me di me henekê xwe pê dikir me nizanîbû bilêv bikire lê ana bê hemdî xwe derdikeve wê spê ev peyvê Arşek Baravî ki zor in û gelek camêrên wek we û xwendekar û biçûk û mezin lê digerin jin û mêr wê aneka ew peyvana hêdî hêdî ez karibim deh peyva tenê bandorê miletê xwe bikim ji ber ez tim dibêjim çi? Ez dibêm spasî ji wan re ew kesê ku karê du tîpên zimanê Kurdî ew kesê ku karê du tîpên zimanê Kurdî li ser hîmekî bikole. Ew hîm çi ye mejiyê gelê Kurdî bindestê çandên kevnar e. Belê. Ev bilindbûna ziman li cem te di helbestê jî di heman tişt e. Heye. Ew jî nixwe te dinivîsî. Helbesta bi jêre heye û helbesta gelêrî heye cem e. Yani a nixbê heye ki di di semînara de di civîna de di şevbihêrkan de ku ez bibêjim ku xelk sûdê jê bigirin û heye helbesta gelêrî ku ez didim gelek stranvanan jî helbestê bi stran e. Yani ji kevn dijberî 18 19 sal e. Kamîranê Hesarî û Dildarê Xemgînê Dildar û geleka stran e heta ji başûr hatine û Rojda û Şêrîn bûn nizam navê wan çi bûn hatin cemê min dan wan yanî geleka stran e. Lê zimanê devokî ma yanî ê biçûk jî hene ê gelêrî jî hene ji bo biçûka jî û ji bo mezina jî ê gelêrî jî bi zimanê wan jî hem jî ê bi jêre hene bi petîbûna ziman û bi rêzimanî hene. Mixabin gelek mijar hene mirov dixwaze wan guftûgo bike û gengeşe bike lê em dixwazin ser xalekê bisekinin tam bila were nebe em jî me bêtir ziman hilbijart. Dem bimîne em ê xwe berdin warê helbestê warê ragihandinê jî ji xwe heger dem ma. Niha ferhenga tê çeleng a got ser kar dike. Guman dikim kurdî erebî erebî kurdî kurdî kurdî. Yani li gor ferhengê ku derketine dehan ferheng derketine çi li bakur li başûr li rojava jî Biborîn yanî tê çi lê zêde bike li van ferhengê hanê. Ev wê ne nisxak mukerrer be bibêjim erebî ji van ferhengê han tev kêmasiyê xwe yan tiştek heyî tu bawer tê tişkî neh tê pêşkêş bikir vî warê han di warê ziman de. Bêguman em tev de dizanin ku çar şêwezarên resen di zimanê kurdî di soranî û bahdînan, kurmanciya soranî û a bahdînan û a hewramî û zazakî. Evana hene 61 ferheng bi van zimana giştikî min dane ser hevdû û ez van 61 ferhengan çawa dikim ez lê digerim ji dêlva ku ez peyvên biyan di nav zimanê xwe de bi kar bînim ê kevnar ê heyî ez ê ev şêwezar dewlemendiya zimanê min in ku ez peyvê van şêwezarê xwe bi kar bînim ferhengeke nûjen zî çêkim ku ew Lêker e kar yanî karên di hundirê wê ferhengê de ku ez têxim darê jê demê de ku ji ber ku tedî karên awarte hene, karên pêbel hene, karên têvel hene yanî ji bo ku ez van ferhengeke nûjen bidim em jî di pîvera pêngavên cîhanî kevin ku ferhenga me jî kî bê bixwîne hîn bibe jê bê tê tişta tê bigihêje yanî. Şopînerek me ji Malkim Swêsrayê nivîsandî pirsek pirsekê dixwaz bike. Bi erebî nivîsandî Yusuf Tamir dibêje mesel xêr mamosta ûrîd es'el mamosta الضيف أنا كردي في سويسرا كيف يمكنني أن أدمج يعني كوري خوتيخم وارز ماني كردي أن أدمج ابني باللغة الكردية هنا وطبعا أنا شخصيا لا أتقن الكتابة الكردية برسك براستي كي سپۆر یۆر دبێ. ئەڤە ez bersivayî ji Kurdî bidim. Ha Kurdî Kurdî. Pê divê ye ku wek li kesên me li biyan vê astengiyê gelekî dikişînin. Xwezî dikaribin program hene. Programên ê li gor zaroka hene çi di riya laptopê re ê elektronî hene yanî an jî televîzyonên ê zaroka ê Kurdî hene ku wan li wan televîzyona bibilînin hem jî li wan programên ê lîstokên zaroka hene pê bibilînin û hêdî hêdî ji wan re karibin pirtûkên li gor asta wan, rûpelên li gor asta wan, rojname û çîrokên li gor asta wan ji wan bînin heta ku mejiyê wan jêr vebe û yanî weke xwezayek wanî amade jêr çêbibe, zemînek amade jêr çêbibe. Her wiha Ciwan Zilfo jî spas dike û silava li te dikim mamosta Aşik Baravê nizam ji ku nivîsandiye. Ser çava. Li guhdarên hêja kesê bixwaze têkiliya me re bike ser rûpela Facebook Bûyer Press slash Erebî nimra WhatsApp 0938288214 her wiha nimra erdê 42901 Em herin helbestekê bixwîn ya em pirsekê bikin. Em helbestekê. Li gor rastiya tiştê hûn dixwazin. Bi rastî hingî em di dema ceng û kêferatê û şer de ne. Ez ê jî weke destpêkekê pênûsê xwe bidim nasîn û ez ê helbesteke evînî ji tema guhdaran re û ji temaşevanan re pêşkêş bikim da ku ez hinekî cewê wan yanî seqaya wan û hinekî biguherim. Ez dibêjim bêguman pênûsê min pir in. Hin sor in ji bo rojên zor in. Hin reş in mîna rengê setemê ne. Hin spî. Spî ne bêhil min. Hin jî kesk in ez nameyên evîndaran pê dinivîsim. Min nivîsî û min nivîsî û min şikandin. Çik û pênûsên min jî mîna serên min erzan bûn min şikandin. Tiştekî min nema ji pêvî dilê min. Ez çik û ez wî beriya xewê di bin serê xwe de vedişêrim. Bi hilma te ez ê canê xwe bişom, ew bi min çi xweştir e ji gulavê. Ku her sibeh ez nerîna te vexwim, jê têr nabim ew xweştir e ji avê. Bedewiya cîhan ez qet nabînim, tenê te divêm hey bejin ziravê, awirên wan herdu çavan ji dil re ew zortir in ji nêçîra bi davê. Rûgulê ez serxweş im rû hêvî ye ji jala hem ji avî û xunavê. Li asîmanê zelal pir dinêrim, tu li ber çav mîna pêlên sûlavê, ev dil ji te hez dike nazenînê, ji sermayê tu wî didî ber tavê, pênûsa dil ji bo te dinivîse, xwîn dişire ew li şûna ximavê. Tenê ew dinivîse te hez dikim. Tevî got tu nehêjayî silavê, çima gewrê tu ji dil re xemsarî, ji deryayê tu davêjî giravê. Xweş. Xweş. Hevalê min kontrolê jî ket serê wan. Saet xweş mamoste. Em vegerin warê ziman. Belê. Pirtûka te ya Zar û Ziman ku 2050 te çap kiriye. Belê. Bi erkên kesayetî ser hesabê xwe. Wek navnîşan zar û ziman yanî em bên ne hev wate ne herdu. Û çi naveroka wê tu dixwazî çi tê bide xuyakirin? Bêguman zar Luxet e û ziman lîsan e û di nav pirên civaka de ziman bi kar tîne. Ana ême jî dibên zimanê kurdî. Lê aneka tu çi dibêjî filan kes û an filan kesê çi zar xweş e. He? Zargotin. Yanî peyvên zar luxet e. Te nas kir. Lê ne lehce ye. Na, şêwezar lehce ye. Heta hinek dibên zarave, ew zarave di soranî de gava dibêjin zarave bi xwe musteleh e. Dibêjin zarê soranî yan zarê. Zaraveyê soranî gava dibên zarave yanî musteleh. Mustelehatên lehcewî ne wan a. Tenê min xwest ez weke nerînekê ev min li vêna gelekî kolayî bê bêguman ev program bernamecê wilo bernameyên wilo ku programên wilo kin têra lêkolînên berfireh nakin ji bo wilo em sernûçan Sernavan em dibêjin ev ser ser em diqusînin wek serê simbilan bivêjin. Lê ew zar û ziman gava min nivîsî di 2050 de sernavên rêzimanî ne sernavên rêzimanî ne kurte rêziman tê de ne. Kurte rêziman wek kar çi ye lêker çi ye kirde çi ye pêveber çi ye bireser çi ye evana. Wek hêsan em bêjin ji bo kesê bixwaze fêr bibe? Yanî wek hêsan ji bo kesek binase. Van sernavên rêzimanî binase di zimanê kurdî de. Yanî wek dibêje enawîn qewaediyê. Te nas kir etarîf bil enawîn qewaediyê. E e. Mixabin wê çaxê derfet gelekî zor bû. Li Şamê soz dan me û rejîm bi me hesiya û em reviyan Libnanê piştî ku me şand li wê dekê çap bû jî ew çapxana wir û tîpên teknîkê nivîsandina vê dekê wê dekê teknîk jî wê çaxê teknolojiya hinkî lawaz bû 2050 de li gor me yanî li gor asta me lawaz bû. Li wê dekê çapa yê gelkî nexweşik jî hatî pê nerezî min min nêdikirî ku ez çapeke nû çap bikim yanî. Te bi erkin kesayetî te çap E, min bi xwedana xwe ez hostê xaniya bûm, min xaniya cuwa mêrkî wek te lê dikir. Ez timî xaniya xelas dikim, avaniya ez xelas dikim, dûr ez bêm ka mafê min, ka perê min. Lê vê carê min ji cuwa mêrê wek te mûm dikir, min digot ka pere na ez ê kitêba xwe çap bikim pêşinde didan min yanî. Û min ji wan karê wan kir û ez deyndar nebûm axir yanî. Te tevgerê re negot tevgera kurdî? Na, tevgerê min e mixabin yanî cihê rêzdariyê ne. Di warê rêzimanî de di nav her civakê de rêzimanî zuha ye û rêzimanî ji ber zuhayî bazirganiya wê jî bê sûd e. Hê bi derengî dikeve. Sûda wê herî bi derengî dikeve. Ji bo wilo ker pirtûkê rêzimanî di warê bazirganiyê de bi kar naynin. Ji bo wilo tevgera kurdî li her çar li her sî perçe ez gunehê rojhilatê naynim ji ber ez nekiyamê lê li bakur û li başûr û li rojava her sîka jî sozê ku didan piştî dinerîn ku bazirganiya wê kêm e ji soza xwe vedigeriyan. Te bi hêsî tevgera kurdî pirtûkek ji kes kir çap kiriye? Wela ê xwe çap dikin. Ê xwe. Ê girêdayê xwe. Te dî ji ber ji min re hatî pêşniyarkirin gotî wer bibe hevalê me mê baskê te çêkin ez neçûm min gotî baskê min tune nig ez bifirim. Her wiha pirtûka te ya Zarê Zêrîn ku ji 1000 rûpelî pêk tê. He. Ew jî ji 2007 de amade ye. 2007 de Ji 2007 de amade ye. Heta ê herî dawî ew malpera Sema Kurd hebû. Sema ew Hacı Arif wan e. Ji min xwestin Ew û a ez avaya eşkereyî ne tişkî bi diziyê, hevalê me Daryos Darî ji Amûdê, ew jî komela wî nî kera heye. Ew serokê wan ji xwe. Yek bi erebî danîbû hakeza neheqe Çarsim Begê. Ev û a me bi hevdû re çûn. Wan xwest ji me û me bi hevdû re şandin. A wî ket dorê û a min neket dorê ji ber eweya tê firotin ev nayê firotin. Rêzimanî nayê firotin. Çarsim Begê tê firotin. Çarsim Begê ez awakî tenazî nivîsandim. He erebî îro heta wî camêr pê re axivî got ez bi hêvî dikim te em ya ez fedî dikim çilo wê avaya çapê keve wina ez dora a xwe dim wî got na dora te ne yanî çima no awaya bazirganî tê firotin mutacere pê dibe yanî kitêb pirtûkekê tenazî tê de heye suxriye tê de heye ken tê de heye wê xelk ji xwe re bixwînin lê ziman zuha ye zû zû wan nayê firotin kes serê xwe nayê şîn hevalê jî. Yan tavî astê îro ziman erzan. He. Di her çar perçeyê Kurdistan de ziman erzan e. Û delîl li gijê ez bêjim vayî derdorê 20 sala li başûr heta nihaka ew pêbilandina bi rastî û û guhlêkirina bi rastî di zimanê kurdî de nekirine. Got kiribana wê niha giha bibana qonaxekê de. Wek ew derfet ji wan hatî me mînakanî. Ne gez kî. Bazirganî. Em bêjin derbarê bazirganiyê de helbestek te heye bi navê Firoşgehên Welatê Min. Te 2014 nivîsandiye li ser bazirganiya bi bazirganiya bi xwîna milet û welat û ew jî dikeve warê helbesta a tenazok. Te çi nivîsayîn tê de te çi bêjê te çi namê bigihîne. Bi rastî hingî di vê şorişê de belengazî û perîşaniya milet ji dest Kurtêlxur û berjewendperestan hem jî serdestan hem jî netewên derveyî ê ku destêwerdana Sûriyê û Rojava kirin, hingî belengazî û perîşaniya di nav miletê me re derbas bû û bazirganî bi wan bû, vêna bala min kişand, min bi navê Firoşgeh. Firoşgehên welat. Helbestek nivîsî Firoşgeh Metjer yanî Metjer. Firoşgehên welêt. Firoşgehên bajarê me pir in. Firoşgehên xaniyan, firoşgehên miriyan, firoşgehên niştokan, firoşgehên heftokan, firoşgehên pilingan, firoşgehên tivingan, firoşgehên deştan, firoşgehên teştan, Firoşgehên pirtûkan, firoşgehên pepûkan, firoşgehên stêrkan, firoşgehên neqêrkan, firoşgehên navan, firoşgehên dayik û bavan, firoşgehên ba û baran, firoşgehên ka û talan, firoşgehên heyvan, firoşgehên hîvan, firoşgehên hêviyan, firoşgehên roviyan, firoşgehên dexs û kînan, firoşgehên dîl û dînan, Firoşgehên lehengan, firoşgehên çavtengan, firoşgehên birçiyan, firoşgehên zindiyan ne ev tenê ne. Lê ne ên gotinê ne, helbastvan ketine cirîda hespan, hesinkar dirêsin ristan, keroşk bûne siwarên piskilêtan, silavên berfgirtî, ramûsanên çavgirtî, qamçiyên rengîn, sawîrên lezgîn, avên genî, Beroşên giştenî ma ne geş ma ne bes ez benî. Bes. Dest xweş. Diket halê mamoste. Erê wala. Fiyat rewşeke wilo çi nivîsandiye. Dizane yek gava ku ji hizrê xwe dinivîsi başqê lê di pratîkê de dibînî û dinivîsi berçav başqê. Em ser nivîsê te bimînin. Romanê te heye bi navê Jiyan. Belê. Romana Sêwî. Belê. Û tu dibêje ew sed roman romanekê de ye. He. Û te ew pesn dayê. Bi rastî romana Jiyan a Sêwî min çi re gotiye Sêwî romanek Te gotiye Sêwî. Ez romanek bi tenê min nivîsiye. Tu bilî wê nanivîsî. Û naa ez ji bilî wê nanivîsim û min vekirî hiştiye. Min navê wê kiriye Jiyan û lehenga wê jineke Kurd e navê wê Jiyan e. Û ew jiyan û ew jiyan bi hev re berdewam in ta ku jiyan hebe. Ez heta sax bim ez ê lê zêde bikim û di pê mir jî serbest û aza ye ez di pirtûkê xwe gişî dibim mafê çapê û firotinê û kirînê na na ez dibim ne parastiye aza ye lê avaya mafê vêna vekiriye kî heta ku jiyan berdewam be dikare bê vêna bigire bi dest xwe û lê berdewam bike. Çima ez dibêjim bi sedan roman di hundirê wê de hene, çi ku kesê ku wê romanê bixwîne wê erdnîgariya Kurd nas bike. Nexşeya wî, dîroka wî, civaka wî, lîstikên civaka Kurdî, xwarinên Kurdan, kenê Kurda, giriyê Kurda, jiyana Kurda, neyarê Kurda, dostên Kurda, hevalbendên Kurdan, pêkenokên Kurdan, piştgirên Kurdan. Wê gişa tê nas Yek lehengê de. Di yek romanê de. Lehenga wê yek e. Lehenga wê yek e jiyan e. Çimkî ew jiyan şervaneke berdewam e ji jiyanê re, berxwedaniya jiyanê dike û bi jiyanê re berdewam e. Loma bi devokê di her qonaxekê de, di her bûyerekê de, di her pirsgirêkekê de geh bi xewn û geh bi bi rastî van çîrokên Kurdan tevda dibêje. Em ê dem kêm dibin bixabin. Dixwest em hemkî ser helbestê biaxivin lê dem em ê hinkî bên warê ragihandinê. Belê. Birêz Arşek gelek kar di jiyana xwe kirine. Wek got min rapora xwe jî dît, pesindkarî kirî, te lêkirin kirî, te xelatî kirî, te gelek tişt kirine. Her wiha gelek warî dinivîsandî em bêjin di helbestê di romanê de di Te çîrok nenivîsandî guman dikim. Çîrok min saz kirine ê kevnar me dane ser hev min saz kirine û min çap kirine ji zaroka re ê me kevnarî hene. Û hinekî ê kevnarî devokînî jî min tomar kirine nege min çê kirine. Û niha te serokê hevbeş ê Encumena Bilind a Ragihandinê li Rojavayê Kurdistanê. Hevserokatiye. Hevserokatî. Yani ev tiştê me behsa wan kir. Yek ji wan girêdana wê bi ragihandinê fitinê ye. Te çawa xwe dî warê han te dît serokê encûmenê ragihandinê be? Bi rastî li jiyana min î kevnar destpêkê de rewşa min î aborî golawaz bû û ez ketim kar mara de lê di hemû beşên wêjeyî de û çalakiyên min î di nav civakê de Min tu di warê rêveberî de serkeftî bûm. Min rêveberî gelek kirî. Heta tîmek min î a werzişê a sporê hebû a futbolê heta ez di wê de jî rêveberê bûm ez berpirsyarê bûm. Lê te sporî kiriye. He. Lê te ragihandin nekiriye. Na lê çawa ez ê bêjim ji ber te dî tenha di destpêkê de we fermo kir gava ku ji zanîngeha Şamê bera min dan û min beşê mafnasiyê yanî hiqûqî de qanûn de a Beyrûdê jî xwend û min nikarîbû ji bo rewşa aborî min meaşê xwe yê sê meha. Wê çaxê ez di mektebek te ya rade şixulî min çû pirtûkê mafnasiyê kirîn û xwendin min xwe ber xwe amade kir û ji vêna bala min kişand di warê ragihandinê de yanî ew hîn ew ragihandina navnetewî. Di warê mafnasiya mafê ragihandina navnetewî de ew hîn di bala min dima min xwe tim nêzîk dikir yanî gava ku min di ewzê ragihandinê de têkilî dikirin yan di Facebooka û di înterneta de min dinivîsî min dersên wêjeyî di berî deh sala 12 sala û ê ziman min li ser ew paltolkê didan kurdên ji derve Ev jî karekî ragihandinî gava ku min di rojnameya dinivîsî. Ev jî têkiliyek ragihandinê ye ji ber ku min ew mafê ragihandinê xwendibû yanî ew yasayên wê min xwendibûn yanî min hinekî xwe nêzîkî wê didît lê di warê rêveberî de gava ez hatim û dan evaya ev yanî ev saziya heftayê ku di vê şoreşa Rojava de ez bi rêveberiya wê dikim ez yanî ji damezrînerê wê me avakirina wê me ev meclisa ragihandinê a bilind jî a heftayê. Ez têm amade dikim û ez didim kesên perwerdekirî ku îca ew karibin karê xwe berdewam bikin. Kesên pispor bin. Kesên pispor lê bixebin. Min herîk ez derketim pisporê giştika di vir de heta niha ka ez dikim û nakim hîn amadebûn çênebûye ku ew karibin li şûna me cî bigirin û me sê cara jî ev xweste kiriye û ez hewl didim ku ez hineka ana bi xwe re amade dikim ku ew şûna me bigirin. Li gor min fehm kir pisporên ragihandinê li Rojava tune ne. Kêm in. Gelekî kêm in û dûrî hev in. Kesek tune yê ku karibe ev vê rêveberiya han bike. Belê û nakokiyên partîtî jî vî tiştî derdixîne yanî. Ji ber ku hatin di destpêkê de ez bi nav nakim rêzdariya min ji wan re ye kes nî nasin jî heft kes di meclisê de bi me re destpêka avakirinê de me meclisa gava ava kir heft kes bi min re amade bûn ji wan heft kesa ez tenê mam. Yanî giştika Rakêner bûn giş. He, giştika di xewn de didîtin ke hinek jê şadê ragihandinê bilind bû re bûn, hinek ji Ferensa, xerîcê Ferensa bûn yanî. Yanî di xewn de didîtin û dihatin îca di şiyariyê de ez aciz dikirim digot ka em ê çilo bikin. Em ê kitêba xwe nizam çilo bikin. Em ê deftera xwe a filan karî nizam çilo bikin. Yahu heval min digot proje çi projeyê heye gava pêşî di destpêkê de ew gava pêrûz e. Ew tu wê gava pîroz bavêje nîvê karî dîtir Ew 100 salî jî bimîne ew nîvê wê mayî temam dike ew nîvê kar e. Hûn werin dest pê bikin û em ê hevdûr bi pêşxîn nedihatin û min tenê. Bi rastî yanî bi mir bûna alîkar deh roja 12 roja û xwe didan alî hinekî berjewendiya zora wan dibir hinek jê rewşa aborî bûn hinek jê dûrbûna cî bû trombêlê taybet û şifêr dixwestin bi rastî ez bibêjim yanî. Rastî tişkî balkêş yanî ku heft kes xwedî bawernameê bilind û hinkî li Fransa xwendibin û û nikaribin rêveberiya Ana belkî dengê min dirin wan jî li min godar dikin û bi xwe dikenin yanî bi xwe dikenin mixabîn ana ez eşkere dibêjim û zimanê wan li ber arşek di vî warî dikê min ji ber em bi hevdûr re bûn bera bên em ji hevdûr bên nanewlin. Û li behs bî em ragihêner in em rojnamevan in em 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 em. Na na û heta niha di karê rojnamevanê vaniyê de di cînî di ji xwe re dikin ji bo yanî xwe pê re Kar marê xwe dikin ez nabêm ji bo berjewendiyê zêde lê xwe pê jiyana xwe berdewam dikin. Li gor Ew ku dibi gazin jî dibe me mamosta Erşik tenê dûr dê. Belê. Û ew bi mamosta Erşik re bû çûnê. Wan xwe da alî. Tu rojnamegeriya Kurdî çawa dixwînî îro Rojava? Rojnamegeriya Kurdî ne li gor barê demê ye, bi kurtayê ji te dibêjim. Ne li gor qonax û astên ku ana pêdivê ye ji hemû beşên partîtî digire di ser beşên civakî re. Yanî lawaziyê gelekî tê de heye nikare erk û barê demê pê rabe lewra di dinerê di van ciyê şerî germ de, di ciyê berxwedaniyê germ de, di ciyê têkoşînê a zanistî û zanyariyî germ de jî di dinerê ku ew nikare bi erkê xwe yê dawî rabe û bigîne weke pêngavên cîhanî bigîne qonaxeke cîhanî tê de gelekî lawaz in mixabîn. Bi hêvî me ku lê miqatebûn çêbibe û çavdêrî ji vî tiştî re çêbibe bi rengekî pisporî û zanistî ne hema em kê li zikak û kolanan bibînin bên wan bikin ragihêner yanî. Ev serê kê dimî ev han? Ev kesek bawernama di wan, kesê destûrê di wan, rêdanê di wan, wan çîn eniyê şer. Mixabin ji xwe ez behsa eniyê şer bikim gelek mixabin rojnamevanên bazirgan çêbûne nav di kevana de. Tu vê yekê jî fehm dike. Yanî li eniyê şer meqtayê vîdeo difiroşin aliyên aliyên ne xêrxwazê Rojava. Ev ev kî sedema vê yekê ye? Mamoste tu zanî çawa ji ber gelemşak hebû gava me hat me ev meclis ava kir bi rastî ji te re bêjim. Gelemşak hebû paşguhkirî bû. Û tecrîbak pêşî bû, me got qey em ê derfetê bidin ku ev tecrîbe bi ser keve. Me nerî ku berjewendperest û kêsbaz di vê qonaxê de weke qonaxên dîtir, weke beşên dîtirî ji karê civakê tê de pir in yanî. Bêguman ê me me meclis gava ava kir, me bi rêkûpêkirinek kir. Yanî aneka me gelek tişt dani ser hev. Lê ez bibêjim nebêjim kar bê kêmasî nabin. Bi qasî ku me dani ser hev qas kêmasiyê me jî hen û hîn nedani ser hev dû jî dem jêr divê yanî. Dem jêr divê ji ber civaka me nezane civakek nezane yanî. Yanî yek bi gotinekê bi wan dikene wan ji rê dibe yanî. Mixabin yanî. Yanî ez dibêjim ev xwe keçî xortê Rojava gava me ew di ser kesên ji derve girtin û me ew mêvandarî û ew ê xwediyê guliya û kuma û pantorên qetiyayî şalên qetiyayî me ew dan alîkî me mêvandariya wan da û me got ê me ji ser wan re ne Me nerî got ê me ji ser xwe çûnî cih yanî. Mixabin bi bi yanî bi piranî bandora partitî li hemû beşên civakê kiriye û ji bo wilo kar gelek jêr dibe û zehmetî gelek jêr dibe. Îro ro Rojava bi giştî kesek radihêj Lê negî yanî negî tê wateya ku têkveçûyî na berxwedanî ye ev jî berxwedanî ye ev jî beşek ji berxwedaniyê ye. Wekî berxwedaniya zanyarî a rewşenbîrî a ragihandinê jî heye wekû berxwedaniya têkoşînê û a civakî û a leşkerî jî heye. Ev jî beşek ji berxwedaniyê ye û kêmanî di hemû biware de heye û di vir jî de hebe bêguman. Yanî kesek radihê ji kamêrakê û çend sûretan digire, dikişîne û dadixwe rû pela xwe de tê bî edesetî û tê encûmenê cem we hûn bawernamakê didêne ke rojnamevan ser çi ew ser çi pîvanan hûn didêne vê yekê? Na, na, biborîn eva na. Ez xwe pîvanê dana bawernameyê çawa ye? Bi rengê wilo na. Ne kesê ku ji xwe re wêneyek kişandî yê kesê ku wêneyekî dikişîne qedexe ye aneka ku wêneyekî bikişîne ku ruxset ne ji cem me be. Mercên stendina ruxseta dezgehê, saziyê. A dezgehê ve ye lê a kesayetî. A kesayetî jî mercên wê hene. Kesê freelance yanî ê ku ragihandina azad dike yanî e kerê kesê freelance ê rojnamevanê hur ewana çilo ne mercê wê hene. Dê xal hene. Xalek jê li ba me di heşt meha de di şeş meha de divê heşt karî wî hebin. Du dezgehan ê Qonaxa şeş meha de. Di qonaxa şeş meha de bi kêmanî ev bi kêmanî ye. Ey yanî ev derfet ji wan re. Di bi kêmanî di şeş meha de heşt karî wî hebin. Pêşkêş kiribin yan firotibin dezgehên bi navûdeng navdarî ku heyî Tişkî fermî. Tişkî fermî bi kêmanî di diwa ji wan loga xwe li ser ji mer bişînin tefwîdê bidin ku me ev qebûl kirin yanî. Evaya mercên yanî demek ew di qonaxên perwerdeyê re derbas bûne heta ki gihayê vê asta qebûlkirinê ji dezgehên fermî. A di diwa ragandina azad ji ber ku ew saziyekî kevnare weke sandîqake li mafê rojnamevanan û xwedî derdikeve û perwerdê dide û yanî ji kevn de heta niha yanî te dî li gor tiştekî kare dike Mercê û şertê wê jî hene ku yek bibe endamê ragihandina azad. Kesê ku bû bi endamê ragihandina azad û nasnamaya wê stendibe, ew kitêbekê ji me re dikin ku ev endamê me ye, em wê jî cihê baweriyê digirin ji ber kedek wê nîkevnar heye, em alîkariyê pê re dikin yanî. Mixabin gelek pirsê me mabûn derbarê ragihandinê de dem bi ser jî ket. Me dixwest em saetek çû saet û tiştek jî çû. Derfet nema. Em ê bernameya xwe dawî bikin lê bi helbestekê. Eger te amade be. Belê. Belê guhdarên hêja, bînerên ezîz, şopînerên Radyoya Bûyer FM wisa em digihêjin dawiya xeleka xwe ya îro ji bernameya Wêjena me. Li ser kontrolê Bora Bûdarîn Hesen û li ser weşana zindî Metîn Ramadan û li pişt maykê Qadir Egîd. Ta xelekek din û mêvanek din her bimîn şad û bextewar. Ez bi zimanê evîndarekî ban evîna xwe dike çi jin çi ji mêr. Ban hevdû dikin ku li vir bi hevdû re jiyana xwe berdewam bikin û ji welêt neçin. Li ser nivîneke zindî hezar carî dixwazim tu bimînî. Ez ê bi destên te bigirim û li nav gulîstanên mayînan bigerim, li nav gulîstanên xwînê bibezim, li nav gulîstanên genim birevim, li nav gulîstanên hêviyê bikevim, hezar carî dixwazim tu bimînî. Naxwazim tu biçî û kevokeke serjêkirî di çavên te de be û çavên birîndaran bi dû te de be, hezar carî dixwazim tu bimînî. Dixwazim tu min maçî bikî beriya ku kêrên wan bigihêjin lêvên tenî lerzok. Were em ji bîr bikin kurtepistên tirsok. Û bi hev re em ê biçînin du hoxên şermok, hoxeke nîsk û hoxeke nok, hezar carî dixwazim tu bimînî. Dixwazim tu ji min re çawa kurmik gulên gelim talan dikin bibêjî, çawa deşt şên dibin, çawa evor şad dibin, çawa govî kovî giyayê şahiyê mîna dilê min dixwin, çawa jinek bi dilekî kovan, A zarokeke bê xwedî û xwedan ji her rêwiyekî dipirsin ji bo û digerin li gepeke nan ji min re bipeyivî li ser serdema kevirî ta bi serdema nuhaya mirî ez ê jî ji te hez bikim çiko tu hîna jî li vir î çiko berfa min di her sobeyan de ye çiko tereza min di her havînan de ye çiko dîwarê bêdeng û kelepçeya giran û bênteng Û dema sivik û kulîlka bê reng ji henasên felekê re bûne senger û xedeng, hezar carî dixwazim tu bimînî. Spas.